Careke dîtirê ji bernamê daxwazî ji Radwa Dengê Çira Şingal ez pêşkêşvan Îsa Rubeydî bi we re ma. Em ê dest bernamê xwe yê daxwazî bikin. Her yekî daxwaz bika karê beşdarî li bernamê me bike li ser van reqema. Reqema me ye kurek 0751 814 30 19. Reqema me ye zên ya WhatsAppê her yekî daxwaz bike ji dervê welat jî karê beşdarî li bername bike ser vê reqemê 0786 277 83 89. Berî em dest bi bernameyê xwe bikin, mîvanekî me heye, mîvanekî ezîz wê ji me re çend daxwazit bîner û guhdarê di radyoa Dengê Çira Şingal wê bi cî bînê. Em xêrhatina te dikin ke te îro bûye mîvan. Eger tê karibî ji me re û ji xelkê re xwe bidî naskirin navê te û te kengê dest bi stranê kiriye û nîzîka çend strana te li sîngê xwe de hilgirdîne heta niha. Kerem ka. Sax bî gelek memnûn birê ezîz. Rêz û silav her yekî dengê me bika. Ez Şêx Silêman Şingalî tê min nas kirin taban. Û stran teqrîben 2001 sala 2000 2001 berî hingê jî me stran gotin. Ez Naoka piştî yanî 2001 ve em stranê dibêjim. Stranê me jî stranê Şingalê behr in. Gelek in behr a. Behr e û xweş e jî. A û a me jî stran rastî strana me ji mala me ye na na ji na ji bayekî ye. Te dî rehmetiyê mamê min Şêx Xelef stranê digot êlma êlma jin ho jî gelek jî berk hate stranê dibêje êlma hemû stran digot. Baş e Şêx Silêman eger tê xwe ji cemhûr re bîtir bidiye naskirin tîşkî gundî wextê em bijin li sala a 2014 hingê jî te stran te digotin ya piştî wê fermanê yanî te nû dest bi stranê kiriye? Ez ji Dugirê me. Berî hingê jî bes li 2014 Fedreyekê min stran negotin. Teqrîben salekê me stran hêla. Piştî gêşa vegerên ser strana xwe û alimê ciwamê ra telebîya alimê bû me nikarî bihêlin. Weke stranbêj em jin strana bîtir balê te kêşayî, strana bîtir kêfa te jî re hatî kî jî ke? Stranên Şingalê hemû dixweş in. Vêca û ser telebîya cemhûrê dimînê. Bîtiriya cemhûr daxwaza çi stranê ji te dikin? Yanî wextê ke tu çiya em bijin rûniştinekê. Xwedê vêca her yekê stira bes gelek jî daxwaza hela wele nezanî strana hela wele nezanî gelek jî daxwaza. Gelek daxwaz ser wê tête kirin. Ê baş e. Hetanekî em karibin em daxwazê bîner û guhdarê di radyoa Dengê Çira Şingal bîn me daxwaz kin ji stranbêj Şêx Silêman ev strana niha gotiya ka bîtir xwest li ser têye kirin. Ji me re kerem ka dest bi wê stranê bike. أنا ولا نزاني هلا ولا هلا ولا نزاني أتكشكوك خداني ماني عقل كملاني بر مالك مالك باب گراني تیمنو خونزانه راب رابا کدی به کبینا به چلک کمریام پاری کرد به خو خوی کربه ما بشار عقيدة شركة بي حامو خاز قول كيت خلقي بباني راب خلقي لا دامري بافيرا تيمنو خونزاني هلا ولا. Sêzerî tê nîjdeştê. Yeke siyê yeke tewîne kilama dî geleke canê min xweşê min û te tova. Bi hevsala ke te saleştê El destê dîlanê girê govendê bê mal xirabê awrik canê min dawo ev çavê çevê ma ji ber wê awirê bi hevsaleke di sala heştê navû dilê min evdalê xwedê qilçkê xwîna reştê rabe rabe heyde rabe xelkê dila daguriyê bavê re rabe rabe. Kî min û xwe nizanê. Ew sê kon li cînarî malê min e. Sê zirî van kona dahne min bikir wan li hindine ser ve sorên ji min xumrine kokê wan zerdelina. Ya welke çê mal xirabê paş min ge bişta malat nizanî ke cî henk û laqir cî ge min û tene bar van şaxe ramûsan kim canê min re dabû. Min gezek rûkê vê keşkê dabû sala fetê mê salê dinanê min evdanê xwedê. Pijî ser rûkê vê şahdine rabe Li rabe xelkê dila damirê bavê re rabe rabe xelkê dilalî nezanê. Her hebî dengê te li dinê hebê Şêx Silêman. Em ê niha bijin ka daxwazê cemhûrê ma bîner û guhdarê radwa dengê Çira Şingal çî ne. Li ser sefha me ya TikTokê her yekî daxwaza stranekê ji mîvanê me bike em ê daxwaz kin ji mîvanê xwe wê stranê ji we re bîjê. Û her yekî daxwaz bike li ser van reqema karê beşdarî li bernameyê daxwazî bike û dîsanê daxwaza strana bike ne dûr ke. Îro bes strana bi tenê ne. Reqema me ya kurek 0751 814 30 19. Reqema me ya zên ya WhatsAppê 0786 277 83 89. Em û hûn Û ez ê daxwazekê ji mîvanê me bikim, stranekê ez dikime diyarî ji kadir û karmendê di radwa dengê Cira Şingal û bîner û guhdarê di wê re. Heka Şêx Silêman ne zehmet bêt ji me re strana Sewdalî bi dengê xwe bîjî û berî heke tu dest bi vê stranê bikî ez dixwazim bijime te çend Wextê tu çiya cihê tê strantî de bîjî çend yanî hatiye gotin ser vê stranê re ka straneka xweş a û ka çend xelk yanî daxwaza vê stranê ji te kiriye weke stranbêj. Serçava îşe li min bîjî. Ev strana Sevdaliyê bi rastî telebî ser heye. Wis ev cîlên me niha hema ev telebiyê wan sewdaliyê û stranê evîniyê ne. Gelek stranên me winda bûne. Gelek ji stran heyne eger niha min got gede ev cîhlê ma gelek jî meselen jî fîhm nakin. Îca telebiyê wan hema ev stranê dike dibîjî sewdaliyê û. Baş e ev dîtina te ev dîtina te weke stranbêj yanî Stran kî ji wan strana ê li ba te yanî bîtir yanî ev xweş kî ji wan strana? Bi xwedê stranê evîniyê heke tu bijî stranê evîniyê ê Şingalê meselen hemû dixweş in. Ev strana meselen Meyremê û ev stranê ê Bese Besê Biro ev stran dixweş in. Bijê ser telebiyê dimînê. Yeke bi kenê stranê ê şera ew yeke xwe. Yeke stranê ê ê Ser xerîbiyê de ew yeke xwe ye. Stranê evîniyê, strana Meyremê xweş a, a Sebrê, Qeşemê meselen ev telê bê wan ev in. A yanî bîtiriya a. A daxwazî ke dêne kirin ev in. Baş e, em ê li hîviyê bin ka telefon heke ji me re bên yan em jin komînta jî em bixwendin. Li ber re ke dikaribî heka ne zehmet be Sewdalî ji me re bîje. Hetanekî me li hîviyê bin ta telefonên me tên. Heke ne zehmet bê em telefoneke me hat em berê zanibin ka daxwaza A mam çiya? Mam Şivan ser çava çawanî başî? Ser çavê me Mam Şivan hevalê bernamê daxwazî sax bî gelek memnûn ew mîvana weka bijin hevalekî bernamê daxwazî mîvanê ma dengê te dike a dengê te dike û dengê wî jî tê te mîvanê ma Şêx Silêman Stranbêjekî yî Şingalî ye, xelkê a xelkê Digurê ye. Baş e daxwaza te ew hisa te dike, daxwaza te ji wî çi ye, çi stranê bîjê? Yeka kî ji wan? Xezalê. Mezê Elî bi herdu çavê te û birayê xwe Şêx Silêman û hemû karmendê Roja Dengekî ra Şingalê birayê xwe Xelîl û xwezana xwe Biharê hemû xelkê Dorêk û demê we baş. Sax bî gelek memnûn mam Şivan gelek memnûn ji telefona te. Silav û rêz silav. Silav û rêz. Baş e Şêx Silêman heke ne zehmet bê Sewdalî û li paş re weka daxwaza hevalê bernamê daxwazî Mam Şivan. Ji li vê derê ez jî çavê Cefûr hemû li Macid Smedê gidemî me. Ji stranê Şingalê Xidir Feqîr ciwan bê bû hezar rehma Xwedê lê bê û straneke xweş dibû. Strana Xidir Feqîr bi rastî xwe tarîx dibû. Bes strana folklorê Şingalê ne ayekî ye. Mesela yek nikarî bijî a min e. Ma strana ez dibîjim ez nikarim bijî strana min e. Straneke ke min ji ba xwe çêkirî ez dikarim bijîm em. Bi strana a mesela a a Xezalê û a Qeşemê û a Meyremê û a Sorgulê û ev stran ev folklorê Şingalê ye. Ku tiştekî dibîjî yek nikarî bijê ev malê min e ya. Yanî tu bijî ne milkê wî ye. Ne milkê wî ye. Her yek stran bêjeke û her yekî ke. Ji ber tu bijî folklor e, folklorê Şingalê ye. Stran yanî weke te gotî heke wî got bê ya wî çêkir bê hingê biya wî. Strana Xezalê. Xezalê ji min na yanî ne rehmetê Xidir Feqîr çêkir bû. Na strana Xezalê bije sê çar na sê çar stran Xezalê na strana Hafid Paşa heye, Hawilê Xezalê heye, Xezala Hemo heye. Bes ew ew stranê stranê êd folklor in ne meselen yekî folklor e. Ê temam ev dilê xwe kî ji wan yanî ew ê dikete gotî stranê ser Xezalê re kî jî ibta xweş bê me divêt wê bîjî ji ber Mam Şivan Mam Şivan cara berî ib nav nekir. Ah silavên me jî re heyîne ne got kî jî gelek gelek stranên Xezalê ne. Wextê wî jî me daxwaz jê kirî gotî Xezalê em jî bi dilê xwe yîne em ê yeke Xezalê ji te xwazin ka kî jî bê kerem bike. 24 saeta rasta qalbê em li vir e, heş û aqilê em li balê demê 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 demê. Delêlê xezalê guleka canê binê xezanê xezalekim li çiya û Xwedê barê kirê wa venik mane sigmanê rehole taj tûlê wan ciro bûn. Ew taj û tûlekê xwe rakine pê xezala mihelmane seydiya. Vêkar Xezalê Ava xuşxila û ciya Mixilê xuda şar guhêt kûviya Gelê biraz xortekî çarde salî min got me pîşo bavê may mira di hetam pol bi çavê bila kir heriyam. Îsa bira hevalê em na dinya milkê Xwedê her rojek mirine. Heger rojekê ez mirim qebreke min çê bikin lê va tu miriya. Û tirbeke min çê bikin kûpekî bi li serê hevriya bila ser tirba min derbas be çar boş diba çar keriye miya. Ew qeblê çar şa Xuda îmana kit kitê zirê şingaliya demê demê. Em dê nûbana Xwedayê xelkê da çavê bi hemêza da ka xwe ra bi ser bi helba darêkinî cokanê zîvî û hatibû ser qebra min sekinî şereş bi heta bi qebra min xandê ku rabe rabe miriyo rabe Hezar rehm rehmê Xwedê miriye dost û godara van ez çêl wê gavê wê saetê a dua xelkê da qibû şada şûda emyan oliya El dîwana Rebî alemê dua xelkê da el banê bilind qebiliya tirba min miteqî ew kumlê min min diriya ez ji min ra mesir qewda destan lingan û piyan Min got gelî heval olda jaka day min nikim çavê bila xizala xwe me nediye min xwe çengre xalê girdinê ra mustehna baqêt geziyan û gulya demê demê. Elbê gavê elbê saetê bejnavê man nehdigê bilin nirim spînareke waviya Ez û malikî sor be xelkê dera nivekî spê serî heta hinekî binê gerdina xelkê dila timan li fiya min bûriyo. Hengî ra Mûsa navê ma mîratê canê em nexweş bûne helawê helkê hezara nanê firneçiya. Na welê nebû gel Medîneyê bajarê Sûriya. Na welê nebû mêşxanê çayê Şingalê hatibû. Ev serdem û rûgê min heliya Sî û di dinan li devê min de bûn. Ramûsana xelkê ya kursiya dinana nema temam weşan li weriya demê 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 derdê avînê derdekî bi zehmetek derdo derdo. Gelekî zehmet e. Ey vê çasteranê me Şingalî bi rastî dirêj in yanî nikarin kamil kin. Dest xweş. Gelekî Gelekê xweş bû. Radwa dengê çira Şingal bernamê daxwazî keremka kî me re ye? Heval ji Werdiyê. Heval ji Werdiyê rêz û silavên me ji te re heyne birayê heval û ji hemû xelkê me yê. Rêz û silavên ji we û Radwa dengê çira Şingalê. Sax bî gelek memnûn. Heval îro stranbêjek mîvanekî me heye Şêx Silêman stranbêjek e. Xêr Ez bi xêr hatina mîvanê we gelekê dikim. Ew mîvanê me bi te re. Sax bî Xwedê. Heval daxwaza te ji mîvanê me çi stran e? Strana Xerîbo zî. Xerîbo? A. Temam tu dike diyarî? Ma ez dikim diyarî bo mîvanê we. Temam. Yek yekî dîtire tu jî re dike diyarî ya bes mîvanê me bi tenê. Bo te jî û nesîbê Te jî. te te em ji bîra girin. Bo Ê de. Na me ji bîra nakin. Sax bî sax bî gelek memnûn heval rêz û silav ji te û malbata te re. Rêz û silav nîşan. Sax bî. Niha jî bi rêya têlefonê heval ji Werdiyê daxwaz ji mîvanê me kiriye Xerîbo. Dike diyarî ji mîvanê me re Şêx Silêman û dike diyarî ji pêşkêşvan Îsa Rubeydî û ser beşê kontrolê Nesîm Zendînî. Keremka Şêxê me heke tê dest bi strana Xerîbo bikê ke ne zehmet bê. Çav sax bin. Birce qiba felek esmîne. Û serê wa sima wa tê jorî lingirê van behrê bêbinîne lo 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 lo. Heyba min tê bi heybê Ew ciwanê wextê xwe nexwariyê û bila kula xerîbê min tevayê wê kulê bê. Ez weka Hesen el Besrî Denûn el Misrî Miskî Şêxalê Şemsa bavê ku ji biranê mirgê kewan ji berê xwe da malê mirinê el destê Emînê Xwedê el bihêvîne lo lo lo. Dişirkî meghû Medîne Bes kaxidê hamê bixwîne Ra bi berê xwe dicayê Şingalê Birqiba çîlmêray El wê derê xwe berde berkanê min gorî Mîr Şerfedîne Em ê wê derê berê xwe lal şa Nûranî Dewa bibê qibê hlêlê Wah lêlê zêrîne û heca te lal şa lal şa Nûrîne Xerîbo lo lo Diyariya ji birazê min re û. Niha dîsanê em ê vegerîne ba mîvanê xwe Şêx Silêman Şingalî ev strana Lêlêkinê ji me re bernameyê daxwazî heke ne zehmet bê tu bi dawî bînî. Em gelekê yanî kêfxweş in û bi rastî jî me nedivî em bernameyê xwe bi dawî bînin wisanê jî. Em ji balbûna te têr nabin û hatina te cihê dilxweşiya ma û bîner û gozarê di radyoyê ye. Silav û rêz ji te jî re û Kadro karmendê dora. Heka peyveke te hebê tu ji bîner û gotarek me re Ez silavê dixwe gehîn ma her yekî dengê me bike û stranekinê jî ji wê xwişkê re û ji birayê me Babê Cak li welatê xerîba û ji birayê min Wusif Kiçê re û her însanekî dengê me bike li xerîbiyê ji re diyarî ye û ji xweşî re. Tî sax bî gelek memnûn ji hadirbûna te bernamê daxwazî li radwa dengê Çira Şingalê gelek gelek memnûn Şêx Silêman Şingalî. Ezîzê min. Bedava min kine xema min xwe bila dibîr nebî û Êle zirava min ê hêsira çavê mirine barî bila tu kor nebî El berbayê şevê me sekine kina min ê Tesbihî bila tesmir nebî Delêleknê Ji xêra Xwedê re tu bûka mala bavê min bayî kina mikinê Eleknem Ey ber bêbexte navê kin koşera xwe navêjim Ez ê ji min dilsqofa filan Şûşekî bava gul û rîhana bînê Taximê sîng û birêkinê dibirêjê Paşî nîvê şevê Ez ê ji min ramûsana xarê girtinê malana cor têd min bikêt kin koçerê Ez bîne dermanê gul û rîhana Hevalê min û bê meşrûb hevalê min û ziyarî gêjim kinê Delêre kinê Ji xêra Xwedê re tu bûka mala bavê me kina min bikinê. Dest xweş her hevî gelek memnûn.